هەلبژارتنên encûmenên nînerên Iraqê bi dawî hatin û xelkê Mosulê wekû tevaya bajarên Iraqê wê çavereyê pêkhatina hikûmetekanî dikin. Da ku ji qeyranan qurtal bin ji ber ku niha rêja bêkariyê di nava bajarê Mosulê da gelekiya berz e. Hawlatiyên Mosulê wesa bû dengê Amerîka diyar dikin ku pêngaveka geleka baş bû xelkî beşdarî di helbijartina da kirî û dengê xwe day. ji ber ku bi rêka ewî dengî ew dikarin gelek kêşe û girifta çareser bikin. الانتخابات جيدة إن شاء الله والناس يعني هەلبژارtin gelek baş bûn û bi anahiya Xwedê xelek hemî beşdar bûn û dengê Xwedan. İnşallah dê baştir bît û berev jiyaneke baştir dê çîn. نحن انتخبنا بس ما dengê xwe da belê lê li gel vê çendê me piştî helbijartina avakirin divê. Aliyê rastê ji bin veçûye û hemî kavil bûye. Em daxwazê ji wan dikin ku ji bo me avakin. Beramber evê çendê beşekê hawlatiyan nîgeraniya xwe diyartiyan hember helbijartinên hatîne encamdan û nedgeşbînin ku gorankarî bihêne kirin û xizmetguzarî bû bajarê Mosulê bihêne pêşkêşkirin. والله الانتخابات اللي صارت بانحاء العراق Ew helbijartinên hatîn encamdan li seranserê Iraqê dibêjin li ser binemayekî zelal û destpakî bû lê ewa me dîtî ne zelal û ne destpakî têda hebû û belgeh gelek xelkê karta dengdanê dest nekeft û ya divê ya diyar bû ku sextekarî hatiye kirin di helbijartinan da. Em dixwazin êk rewşa Mosulê çareser biket ew hatiye kavelkirin dukanên xelkî kavil bûne hetanûke zarokên mel dibin bermayên xaniya da cenazên wan nehatine derxistin. Em tiştekî ji wan nizanin em nizanin supayê ew birine yan Daeş hinek heta niha bêsirûşînin ew ê kursîkê werdgirît bila Xwedê binasitin. Bi giştî xelkê Mosulê çavereyê wê çendê dikin ku piştî helbijartinên encûmenê nînerên Iraqê bi dawî hatin û ew kesên hatine berbijarkirin ku xizmeta evî bajarî bikin û dest bi avadankirina Mosulê bihête kirin. Kawa Emer dengê Amerîka, Mosul.